Neşteciyên Rojavayê Kurdistanê û tevlî rewşa jiyanê ya xerab, her demekî bi kiryareke nû yên rêveberiya Xweser dibihîzin. Li vê barê duh yekşemê asayîşên rêveberiya Xweser û bi bihaneya zewaca jina duyemîn, welatiyê Kurd yê bi navê Rêzan Mihu ji navçeya Çilaxe li gundewarê Hesekê girtin. Û li gorî gotina çalakvanan ji navçeya Çilaxe, û tevlî gopîreka Rêzan dilgiraniya xwe li ser zewaca wî ya duyemîn diyar nekiriye, lê dadgeheke girêdayî rêveberiya Xweser biryara zindankirina wî ji 3 heyvan ta salekê da. Her wisa 500 hezar leyriyên Sûrî wekî bace li ser wî sepand. Heman çalakvanan gotin go biryara dadgehê dibêje, dema Mihu her du mijarên zindan û dana pera pêk bîne, pêwîste jina xwe ya duyemîn berde. Piştre ew ê bê serbest berdan. Tê zanîn goberiya niha rêveberiyê li Rojava biryara qedexekirina zewaca duyemîn pesend kir. Lê û li gorî gotina çavdêran ew yek dê rewşa jinan li herêmên Rojavayê Kurdistanê xerab bike û dirêjeya pîrekên bî yan enûsê bêhtir bike. Her wisa çavdêran dan zanîn go ew yek ne li gorî şerîeta Îslamiyê jî.